Belê peywendiyên di navbeyna Îsraîl û Tirkiyê de, îdiayên Îsraîlê yên li dijî Îranê, her wiha nêzîkahiya Îranê girêdayî peywendiyên Îsraîl û Tirkiye, nêzî Rakiye Şilmen, pisporî peywendiyên navdewletî ji Konya mêvanê min e. Silav bo te kekê Nezîr. Kek Nezîr destpêkê de ger wê pirsê bikim, Tirkiye diyar e ketiye nav proseyeke peywendiyên nû li herêmê, Îmarat, Erebistana Siûdî, Îsraîl vê proseyê yanî di raya giştî ya Tirkiyê de çawa tê nirxandin, çima ev guherandina nêzîkahiyê di peywendiyan de çêbû? Belê. Weke we gotî tebî ne li Tirkiyeyê hem piştî pandemiyê û ev şerê ku li Ukrayna derket eslê wê bandora vê herbê gelek hem ser siyaseta dinyayê hem ya ser herêmê jî çêbû îtîfaqê nûn têne avakirin an îtîfaqê kevin têne nûkirin li herêmê. Win zanin ev çend sal bûn têkiliya Tirkiye û Erebistana ya Siûdî û têkiliya Tirkiye û Îsraîl yê Tirkiye û dewletê gelek dewletên Kurfezê ne baş diçûn pêş ve. Piştre got ev krîz ev herb derket li Ukrayna hem krîza aborî kûr bû Tirkiye gelek jê xisar dît û li vê derê neft gelek biha bû. Tirkî hem ji lo hem ji bo siyasî wedî têkiliya Îsraîl û Erebîstana Siûdî pêş ve çû. Têkiliya Erebîstan û Misrê, Urdunê, dewletê dî di herêmê de pêş ve çûn. Tirkî weke bi serê xwe tenê ma di vir de. Ji bela vê Tirkiyeyê hem ev herba ya Ukrayna weke firsendekê ji xwe re dît ku têkiliyê xwe bi dewletê Rojava re, bi taybetî bi Amerîka re pêş ve bibe û wekî dît têkiliya wê bi Îsraîl û bi Erebîstanê re jî ev jî weke di xeteke ku wê têkiliya wê xurt bike. Wekî dî jî Di anî bihara ereba de ev 10 sal in Îran, rejîma Îran di hundirû de zeîf dibe û di herêmê de xurt dibe. Li Iraqê ev heşt meh in hikûmet nehate avakirin û hemî keşî zanê ku ev mudaxila Îranê nehatiye avakirin. Li Sûrî meyzînin li wê derê jî rejîma Îranê gelek Tesîra wê ser rejîm heye û li wê derê milîtanê wê hene. Li Iraqê weke dî hereketê wê terorî jî hene. Yani mesela gelek hereketê wê çêbûn li Herêma Kurdistanê. Weke eslê wê li Îranê win meyzênin dora Tirkî girtiye yanî deriyê Tirkî ji roj hilata navîn re tev girtiye. Tirkî ev hin hûn û fêm kir ku eslê wê Îranê wê li heremê wê ji heremê dûr digirê û xwest niha hûn zanin tebî têkiliya Îran û Siûdî û têkiliya Îran û Îsraîl zaten bi tarîxê ve nabaş e. Tirkî jî xwe hênî xwe nêzîkî wê îtîfaqê dike. Hem ya li vê derê armanceke wê ya aborî heye ku perê Siûdî bikişênî vir û hem jî ya siyasî bi Îsraîl ve jî hem bi vê hincetê têkiliyê xwe bi dewletê Rojava re jî pêş ve bibe. Birêza Kêşilmen nuha Îran diyar e ji vê têkiliya Ankara û Yerûselîm nerehet e, ne bi dilê wê ye. Vê yekê jî eşkere dibêje, dibêje ku Îsraîl dixwaze pêwendiyên Tehran û Ankara xera bike. Tu bandora vê sekna Îranê çê dibe gelo? Ya Îranê tebî hal mesela wextê hûn li medya Îranê jî dimeyzênin Îran dibêje ev eslê wê propaganda ya. Ku Îsraîl dike li ser medyayê dibêje anî li Tirkî îstîxbarata Îranê li ser sivîlê Îsraîlî wê kuştina kiyan wê dirbina li wadê dibêje ev temamen ev propaganda ye ev stratejîk nû ye ku Îsraîl li hemberî Îranê pêş ve dibê. Ev heke rast bê û ne rast bê eslê wê ya muhîm li vê derê ne ev e yanî heqeten tiştekî wilo hebû an nebû lê belê ev şanî me da ku Tirkî û Îra û Îsraîl dixwazin ku nêzîk hevdû bibin. Li vir gelek eslê em mêzên Di gelek rexa de, di aliya de bandor li ser vê hene. Ya pêşî weke me gotî ev aborî, krîza aborî dinyayê de ye, krîza xwarinê dinyayê de ye. Hûn zanin genim û rûn ev tev ji Ukrayna û Rûsya 25 behrê wê ji her du dewleta tên. Piştî behrê piştî vî şerî de ev sewkiyat û lojîstîka wê gelek kêm kir. Weke me gotî yanî Tirkiye xwe bêhtir çiqa firsetê bînê xwe bêhtir nêzîkî têkiliyê xwe û dewletê Rojava pêş ve bibê. Îsraîl jî jê re hîncetek e, Erebîstan jî jê re hîncetek e. Û wekî dî îhtiyaciya Tirkî jî bi heye. Yanî heke li herêmê bixwazê ku tenê nemênê li derna bandora wê hebe gerek bi va dewleta re jî yanî têkilînê stratejîk ava bike. Û niha niyeta wê ew e yanî çunku Îran Îran têkiliya Îranê û Tirkî her wextî yanî Zemanê ku wilo xweşî xuya bike eslê wê her dik jî li hevdu ewle nabin yanî Tirkî û Îranî. Hem tarîxê de wilo ye hem îro wilo ye. Ji wilo niha menfeeta Tirkî de ku têkiliyê bi Erebîstan û bi Misrê re jî wê ew niha wiha pêş ve bin ve nêzîka ez dibêjim. Heta û heta ku hê ji bûr ve herê wê bi Sûrî ve jî. Belkî têkilîna bê ya Sûrî bêtir tabi li ser mesela Kurd ser ya Rojava wê bê çêbê lê belê Tirkiye hino hino dixwaze ku siyaseta xwe ya herêmê jî biguherînê ev nake ne em ê bêjin tercîheke ji Tirkiyê re eslê wê ev nake weke ku bi zorê Lazim e ku vê çêbike yanî ku siyaseta xwe neguherîne wê bêhtir zerarê bîne. Birêz Akyeşîlmen niha wekî tê destnîşan kirî tê gotin ku dîrokî jî tu cara navbeyna Tirkiye û Îranê yanî pêwendiyên baş, xurt, bahwerî di navbeyna wan de pêk nehatine. Niha jî stratejiya her du welatan li herêmê jî ji hev û du gelek gelek cuda ye. Di eslê xwe de peywendiyên Tirkiye li gel Îranê zêdetir zerarê didine Enqere. Nirxandinên wisa hene. Tu çawa dibîne? Yan belê Tirkiye Halo tabi bi Îranê re wextê anî pevçûnka nav Îranê û dewletê Rojava de asê Tirkî demeke dirêj dixwest ku ji vê pevçûnkê menfaatekî derêxê û ji wê jî anî têkiliyê xwe ye aborî bi Îranê re pêşve birin. Carna ew ji li hemberê dewletê Rojava jî em ê bêjin qulanmiş kirin kelime nehate bîra min. Lê belê niha Tirkî weke gotî wextiyanî ev fêhm kir Goîdî nikarê gelekî hê jî pêştir veharê dewletê Rojava bidî ber xwe. Mesela di şerê Ukrayna de hûn zanin heftiya pêşî ku xwestin Rûsya ji endamtiya ye Konseya Ewropa bavêjin Tirkî li wê derê alî negirt. Hem heftîke dî piştre liya fikrê xwe de giş kir û di wa platformê navdewleta de çi kir got dewletê Rojava çilo siyaset û stratejî pêş ve birin Tirkî jî pey wa de çû. Çunku fêhm kirin ku Têkilî û siyaseta ji ya dewletê Rojava dûrtir wê zerarê dê Tirkî. Li herêmê jî wilo yas divê. Herêmê jî Tirkî hinê hino siyaseta xwe nêzîkî va dewleta dike, nêzîkî îtîfaqê dewleta dike. Min zanin Erebîstan û Îsraîl bêhtir siyaseta nêzîkî Ya em bêjin Amerîka û dewletê Rojava pêş ve didin. Teb Tirkiyê halê wilo di navbera çar dîwara de maye. Di rexekî de Îranê ya rexekî de Rûsya ya rexekî de dewletê Rojavana û Rojhilata Navîn e. Yanî siyaseta Tirkî li her cihekî ji vanaka tê levguhertin û bi her aktorekî re siyaseteke cuda pêş ve dibe. Ew jî zanê ku nikare vê berdewam bike. Êdî dixwaze ku vê biguherîne. Aslê wê ya vê ev e û tifaqê nû çêdibin, Tirkî jî eyn menfaeta xwe di va tifaqê nû de dibîne. Belê, spasiya te dikim kekê Nezîr Akêş Hilvend, pisporê peywendiyên navdewletî ji Konya li gel me bû.